Temaşevanên hêja ev mijara sereke ku di rojeva Kurd de ye. Diyaloga Kurdî-Kurdî li Rojavayê Kurdistanê. Di çi astê de ye nirxandinên li ser vê diyalogê? Em derbasî Vienna dibin Nîzar Mûsa endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistan Sûriye ji Vienna li gel min e. Dembaş kekê Nîzar. Kek Nîzar ji wê yekê dest pê bikim. Niha wekî ku di raya giştî de Hestek rû daye ku hin nakokî dibe ku di navbeyna ENKS û PYD de rû dabin, hin aliyên nexêr ku naxwazin diyaloga kurdî kurdî ser bikeve, di nav aliyên kurdî de jî ku hene li ser wê yekê tê axaftin. Gelo di wê babetê de nirxandina te çi ye û ger agahdarî jî li ba te hebin, bi rastî asta peywendiya di çi astê de ye niha? Belê dem baş. Ji xwe wek ku em tev jî agahdar in îro dîtin kurdî kurdî çêdibin li deverê û ew dîtin jî di bin çavdêriya dewleta Amerîkî û hêzê wê li deverê ne. Ev dîtin jî ji xwe cihê kêfxweşiyê ne bi rastî li cem miletê me jî û ez bawer im li cem li cem tevgera wê ya siyasî jî ye ku karibin merhelekê şûn xwe de bihêlin ku merheleke nû dest pê bikin. Ev dîtinê hinê ji xwe wekû berî salekê dest pê kirin, dest pê kirin ji destpêşxeriya Frensî, piştî wê jî her wiha bi destpêşxeriya Amerîkî. Di encama wê de jî naverokeke siyasî, nerîneke siyasî ya hevbeş ji neh xala çû serî. Xala dua jî ez bawer im nêzîk wê dest pê bike. Îro tiştekî gelekî diyar e ji me re. Îro wextê em bibînin nerîneke hevbeşa kurdî çêbibe di deverê de û ew nerîn jî pêkhatiyên din yek û deverê de ew jî xwe bibînin di nav de wê bê cihê hêzê, wê bê cihê qebûlkirinê û erîkirinê li cem hêzên îqlîmî jî û li cem hêzên dewlî jî. Ve ji ber wilo ez bawer im hinek hena wekû te jî anî kerem kir û anî ziman. Wekû nimûne berî çend rojekî kesatiyên bi navê Rojhilatên Sûrî wekû namekê jî derxistibûn, ne kêfxweşiya xwe û nerazîbûna xwe dabûne diyar kirin. Ji bilî ku hê encamê wên û hê wek em bêjin netaicê va dîtina nederkevin. Niha kekê Nîzar babetek heye ku ji bo raya giştî ya Kurdî gelekî giring e. Niha ev diyaloga Kurdî Kurdî got dest pê kirî bi navbeynkariya welatekî wekî Amerîka rêve diçê, welatekî wekî Fransa rêve diçên. Hêzên hevpeymanan piştgiriya vê diyalogê dikin. Gelek welatên Yekîtiya Ewropa piştgiriya vê vê diyalogê dikin. Gelo wekî momentekî dîrokî tevgera siyasî ya Kurd Rojavayê Kurdistanê vî şansê xwe winda dike ya piştgiriya zilhêzên cîhanê ji bo diyalogekê gelo ev ev bar dikeve stûyê çi alî de? Yanî Ê ku niha destnîşan dikin ku fişara emperyalîzmê heye, emperyalîzm dixwaze wan nêzîkî hev zû bike. Di vê babetê de nirxandina te ger ez bigirim. Belê, ji xwe wekû em baş jî zanin, îro ev ev mesûliya hinê berî her kesekî ji aliyên kurdî yê ku di diyaloga de na ji wa tê xwestin ku karibin vê şansa hinê bi dest bêxin. Û karibin bi rastî jî her yekê ji aliyê xwe de pêş ve herê wekû nimûne ez ê ên min ziman Encûmena Neştîmaniya Kurdî çû asta yekem û asta duwem jî bê ku em wekû nimûnekê bêjin ev tedbîrên avakirina baweriyê ku bi tevayî jî herine serî. Ez bawer im ji aliyê dî ji wilo tê xwestin nûrê bi zelalî li pêşiya va dîtnavekê û ser xalên cewherî ser bisekinin. Ev ev alîkî. Aliyê dî Îro ji bercewendiyê ji bercewendiyê her hêzekî mezin e ez bawer im îro îro wek em bêjin guhartineke siyasî seranserî Sûrî jî çêdibe û ez bawer im ew guhartin jî ji aliyê Kurdî divê dest pê bike. Ji ber wextê ji aliyê Kurdî wek em bêjin aliyên alîkî sereke ya li seranserî Sûrî ji Kurda dest pê bike û rêveberîka rêk û pêk were avakirin û pêkhatên dî jî tevlî bibin, ev tecrûbanê dibê dibê namek ji her devereke dî li Sûrî de ku ew jî karibin xwe baş bi hêz bêxin û ew jî karibin piştgird bin. Û li berjewendiyê Sûrî bi temametî meyzênin û karibin her yekê jî piştgiriyê eva dîtinên umemî li Kekê Nîzar min dixwest ez wê babetê jî bigirime dest anuha. Bêguman kesê ku piştgiriya, aliyên ku piştgiriya diyaloga Kurdî-Kurdî Rojavayê Kurdistanê dikin ji xwe bi hejmar mirov nikarê bijmêrê ew qas zêde ne. Tevayiya tevgera siyasî ya Kurdî li her çar parçeyê Kurdistanê piştgiriya vê proseyê dike. Di nav ENKS û PYD de hejmarekî gelekî zêde yanê ya ku nayê pîvandin ya ku piştgiriya vê diyalogê dike. Çend dengên ku li dijî vê diyalogê ne li gora bahweriya te dikarin berjewendiya gelê Kurd ya ji bo yekrêziyê têk bidin yanê ew derfet wê destê wan de hebe? Ez bawer im belê wê destê we de hebe ji ber îro her du aliyên sereke wek ku me anî ziman îro dest pê kirina û ez ez baş jî bawer im îro wek ku te jî kerem kir anî ziman îro ev aliyên Kurdistanî wek ku em bêjin belkî bi tevayiya xwe jî li ber va diyaloga û alîkariya xwe jî didine xuyakirin wekû em zanin wekû li Herêma Kurdistanê Serokê Netewî Serok Berzanî ew bi xwe jî baş alîkara tişta jî tê xwestin ez bawer im baş û bi zelalî ji aliya bi tevayî re jî gotiye yanî berî niha sê tecrûbê me di vî alî de hene ku ew ewî bi nefsa xwe jî Li ser va her sê îtîfaqiyatê berî niha sekinî û her wiha jî niha jî li ser disekinê û alîkariya xwe dê xuya kirin. Ev jî ji me re wekû va aliyên sereke di va guftûgowa de piştgirteke mezin e û bi qîmeteke mezin em lê dimeyzênin û dibê dafi'ê jî bi rastî ji me re ku em baş li va Ji tişta ji me were xwestin di va hevdîtina de em baş pêş de herin. Îro niha heka deng ne em bêjin nerazîbûn hebin, heka deng ne ew hebin belkî ji alîkî tê û asta ewil di hêzê sereke ew bûn yê ku niha dîtin navbera wa de çêdibin. Bes ez bawer im ev jî baş hatiye geftûgokirin. Û destpêkê de wê bi vî rengê hinê bê lê piştî wê ser merahila hêzên dî ji derve hene ji ber aliyên kurdî ne bes her du aliyên sereke tenê ne. Em jî vê baş fêm dikin û em jî bi hewceyî eva aliyên kurdiyê dîne ku bi tevayî jî em karibin ev reşpela hinê ya ku Ya ku bibê encam ji va dîtine de ew jî ser bibînin û ew jî nerînê xwe ser bidin de ew jî Kekê Nîzar her wiha dixwazim wê babetê bizanibim nuha. Bêguman yekrêziya Kurd hin aliya nerehet dike, hin aliya dilgiran dike. Gelo bi rastî yekrêziyeke Kurdî di zerara Pêşeroja Sûriye de ye, di zerara Ereban de ye, di zerara Tevgera Demokratîk ya Erebî de ye. Çima wisa bi guman xwe nêzîkî diyaloga Kurdî-Kurdî dikin? Ez bawer im îro ev dîtinên Kurdî û ev em bêjin amancê ku jê derkevên û îro em bêjin yanî Kurd ji roja roj de jî û heta wekû îro jî Kurd bi mesûliyet li mafê xwe jî û li mafê pêkhatî dî jî li vî welatê dimeyzênin. Kurda ez bawer im ti te'da li yek pêkhatiyê dî nekirine û ti plana jî ser yek pêkhatiye nadeynê. Kurd ji roja xwe de jî arîkar in û alîkî sereke ne jî Di dîtinê Cunêvê de û ji aliyê xwe de jî ew li ti sedema û ti ti tiştna rêkê nadine pêşiya her dîtineke di çi alî de bê li seranserî Sûrî. Îro ev ji giringiya wê tê. Ji ber wextê Kurd Îro em bibînin naverokeke wek em bêjin naverokeke siyasî ya hevbeş karibin bine serî. Ew ez bawer im wê ne cihê kêfxweşî û irtiyahê be wekû niha jî min got li cem hineka yê ku dijî mafê miletê Kurd in û hebûna wa li ser xaka xwe ne. Îro ez ez baş jî zanim yanî îro hevalên Kurda jî hene Kurda jî karîbûn xwe baş bi pêkhatê dîn Sûrî de xwe bidine naskirin li belî ku berê di Di rojên rejîm de nerîneke nebaş ser Kurda dihate dan û Kurd bi rengekî nebaş dihatine sedrandin ji pêkhatiya jî û Kek Nîzar di wê çerçeveyê de dixwazim ji te bipirsim niha. Başûrê Kurdistanê, Herêma Kurdistanê modeleke ji bo desthilatiya Kurd. Yanî di vê modelê de pêkhateyên heyî bi hemû niratiyên xwe di asta herî bilind ji dezgehên yasayî bigire heta Parlamentoya Kurdistanê heta Serokatiya Herêma Kurdistanê de xwedî nûneratî ne. Hemî zimanên pêkhateyan li Herêma Kurdistanê zimanên fermî ne. Olên li Kurdistanê heyî hemî ol xwedî nûneratî di Wezareta Ewqafê ya Kurdistanê de ne, xwedî mafê pêkanîna ol û ziman û nasnameya xwe ne. Ev yek gelo ne modeleke ji bo rewşa Rojavayê Kurdistanê jî ku xelkên din ên ku li li yekrêzî diyaloga Kurdî-Kurdî binerin ku Kurd dikarin modelekî demokratîk li Rojavayê Rojhilatî Navîn pêk bînin. Tu çawa dibînî? Belê ji xwe ew jî nimûneke baş e ji me re wekû Kurda ku em karibin destpêka rêveberîkê û rêveberîka bi rêk û pêk ava bikin û sîstemekî bi rastî jî sîstemekî ku berî niha tecrûba wî heye em karibin wî sîstemî gor waqi'ê xwe, gor zirûfê xwe guhertina tê de çêbikin û ser xwe weke bêjê ew bikin. Niha ev ji alîkî ya dî belkî hala me li Kurdistana Sûrî belkî ne weka em bêjin hala Iraqê bi tevayî ya hinekî ji aliyên siyasî ji ber berê wextê rejîma Iraqî ket û wek wan bêjin bêhtir di alîkî taifî meselê de hebû Şîa û Sunna û Kurd dikarîbûn xwe isbat bikin wekû alîkî zana wekû alîkî karibin armanca ji xwe re bibin. Lê li cem me li Kurdistana Sûrî îro em alîk belkî bi alîkî diyê yanî em bêjin hê rejîm li ser xwe ye. Ev ji alîkî dî ya dî ji aliyê me Kurd e, ji me jî bi rastî tê xwestin û ev jî cihê cihê wê kêfxweşiyê li cem me wekû niha jî min got ino ew tecrûba li Herêma Kurdistanê em karibin îstîfadê jê bikin û em karibin ew pêkhatî ew ê ku li deverê bi taybet jî bi me re dijîn îro ser vê xakanê em karibin wa jî ji xwe re bikine şirîk dem karibin bi wê hevgirtinê bi wê Bi wê proja siyasiya giring em karibin xwe bisedirên ji xelkê re û bi xwe û bi we bidine nasîkirin de karibin ew jî piştgirtiya mafê me wekû milet li deverê bikin. Belê spas Nîzar Mûsa endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye ku ji Vienna Tirkiye. Spas.